Guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê ji bajarê Qamişlo niha li Elmanyayê dijî Kî me ez berhema xwe yê nû derxistî bi navê Gulavî Bajarî ji bo ku em bêhtir di derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Kî me ez bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Ey gula vî bajarî Te dil dizî yekcarî Qurbana bejn û balê Qasî tu kubarî Qasî tu kubarî Ey gula vî bajarî Te dil dizî yekcarî Qurbana bejn û balê Ew qasî tu kubarî Ey gula vî bajarî Te dil dizî yekcarî Qurbana bejn û balê Ew qasî tu kubarî Qasî tu kubarî. Herdu çavên te yî reş Ez kirim mist û dilgeş Ka bi min de nazikê Maçek ji wan lê bên xweş Herdu çavên te yî reş Ez kirim mist û dilgeş Ka bi min de nazikê Maçek ji wan lê bên xweş. Belê niha jî hunermend dikî me ez bi me re biriya telîfonî siba te xweş be. Siba we jî xweş roj baş. Roj baş e ji bo te destpêkê pîroz be berhema te yî nû gula vî bajarî. Spas saxbî Rebî gelek spas dikim. Belê gelek spas ji bo te kî me ez nas bikin destpêkê ji kengî hûn amadekarî ya derxistina vê stranê dikin. Ev me da stûdyo meha di dua de bû ev nîzîka şeş meh em tê kar dikin. Belê ev şeş meh. Strana wê tev klîpa wê nakî Gelekî ba. Şeş meha dewam kir. Baş e em nas bikin gotinê vê stranê yê kê ne her wisa awaz kê jêr danî ye kî me ez. Gotin û awaz ê Ehmed Sadûn e. Belê yê Ehmed Sadûn e. Baş e eger em karibin nas bikin di derbarê belavkirina muzîkê kî li ser kar kiriye li ku derê hatî tomarkirin? Li Elmanya cem stûdyo mamosta Fîras Huseynî. Belê. Saza wênakê Azad Heles tê de lîstiye û Kameravan Azad Qiro. Belê. Baş e em nas bikin ji xwe klîp dîmenên wilo xwezayî lê xuyanên li kîjan bajarî ev klîp hatî çêkirin dîmenên wê li ku hatin kişandin? Li Elmanya bajarê Oldenburg jê dibêjin. Oldenburg. Baş e derhêner kê ye mamoste kî me ez? Azad Qurru. Gelekî baş. Bawer im ev berhema te ya sêyem e. Belê ev ya siya ye. Wek stran û wek klîp jî. Belê rast e. Gelekî baş. Ka em behsa mijarên van hersî berheman bikin. Mamoste kî me ez ya yekem û ya duyem û niha jî ji xwe berhemek evînî ye. Belê. Ya yekem ser keça min e Berfîn. Belê. Ew nakê hat ez bi her du çavê xwe nabînim. Ji ber teqînî Qamişlo çêbû. Sala 2013 bawer im. Sala 2013 de belê 23 meha 11 bû teqînî çêbû. Belê. Hevalêm şehîd çûn ez jî çavê xwe min tê de birîndar bûn. Li Almanya strana min yekem navê Berfîn. Li ser keça xwe te wê stranê çêkir? Erê ew çîroka wê na rast e keça min hat xewna min yanî min di xewna xwe di keça xwe dî. Belê keça te hat jiyanê Xwedê bihêl bişî ku ev ev. ev bûyer çêbû û ev pirsgirêka tenduristî bi te re çêbû kî me ez? Belê rast e ew çîroka ya Berfîn hat xewna min yanî min keça xwe di xew de dî ji ser wê yekê Gelekî baş e. Xwedê wê ji te re bihêle baş e. Te got sê stran in ya duyem kîjan e? Ya duwen ya duwa helbesta wê ya Ebdulselam Fato ye mamosta. Slavê me jêr. Û awaza wê jî min dênaya. Gelekî baş e. Ma dilê hatiye belê. Baş. Kî me ez wek her hunermendekî taybet Kurd rastî gelek zehmetiyan tên wek hunermend tu rastî çi zehmetiyan hatî çi dema ku tu li hundirê welêt bû çi niha li biyaniyê? Li hundirê welat min huner bi kar neanî ez ji ber wextê me nebû em bêhtir em dişixulîn wext nebû hunerê niha lê dê karê hunerê ez dikim li vê dê zehmetî gelek hene wilo yanî civat nînin wek cema rojava na. Belê. Erê. Di warê aborî de, di warê peydakirina awaz û gotinan tu rastî van zehmetiyan nayê? Ê na ji ber ez bi xwe ez dikarim awaz bikim. Belê. Ev jî baş e dema ku hunermend dizanibe çawa awaz ji stranekê re ji xwe re deyn û zanibe çi gotinan bibijêre ji bo çêkirina stranekê. Belê kî me ez eger ha kerem bike. Zehmetî çawa ye ew wexta mirov çê tomar dike dûr in dûrî min in ha wexta ku mirov klîp dike klîpayê çê dike yanî gelek wext dixwe heya sê çar mirova li wan civînê li cihî gelek wext çê gelek meh têr derbas dibin erê. Belê gelek hunermendê me yên ku li derve dema ku mero hevpeyvînê wan çê dike Behsa van xalan dike kî me ez ev mesela dûrbûna di navbera cihê ku lê yî û cihê ku wê her lê tomar bike, meselê aborî di çêkirina klîpê nexasim ku ew jî yanî mesele buhayî wek ku li hundirê welêt bi dolar tê qalkirin her wisa jî li wî welatî jî li derve jî wilo yê. Eger nameyek te hebe tu bixwazî bêje kerem bike. Nama min dixwazim eger yani dixwazim çîka mewhîba min a strana bêeqa min ve girê nedin yanî. Belê. Her tişt ji hev cuda ye. Heke tiştek hebe ino ez misteheq bim weke dibê Belê. Daman bikin wekî dî ema ji bo Tatif ji ber çavê me nake ez naxwazim wilo. Belê. Jixwe behremendî li ba mirov ji destpêka ku tê jiyanê heyî. Mesele tê seqilkirin. Astengiyên derûnî û astengiyên girêdayî gewdê mirov û laşê mirov îşê wê ji hev tune. Karîna te dema ku tu bistirê ev tenê nîşaneyek ku îşê rewşa tenduristî ji karîn û hêviya mirov û Xebata wî tune yê. Baş e eger stranên te hebin mamoste Kîme ez di dema pêş de hûn li ser kar dikin ku bên tomarkirin. Henin? Erê niha ez folklor de çikî çolim. Belê gelekî baş e. Erê me xwe belavkirina her tiştê xilas kiriye ez maya ez bistrênim. Niha nav nabêje nav nabêje ya wê mufacee be. Erê mufacee be. De bela mufacee be. Baş e. Berhemek heyî dîn. Nêzîk ne dor ew ê xilas bibe. Înşaellah. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Ez spasiya we dikim. Belê gelek spas. Spasiya çi kesê niha zindî li me guhdar dike. Belê. Û û spasiya çi kesê piştî wê li me guhdar bike û spasiya ji bo gelê me yê Kurd û Belê. Slavê min ji bo her çar parçeyê Kurdistanê hene. Gelek spas ji bo te hunermendê Kurd yê ji bajarê Qamişlo niha li bajarê Bremenê yê Elmanî dijî kî me ez berhema xwe nû bi navê Gula vî bajarê derxist pîroz be û her serkeftî be. Qasî tu kubarî Qasî tu kubarî Gula vî bajarî te dil dêzî yek carî Qurbana bejn û balê ew qasî tu kubarî Ey gula vî bajarî te dil dêzî yek carî Qurbana bejn û balê ew qasî tu kubarî Qasî tu kubarî. Herdu çavên te yî reş ez kirim mist û dilgeş Ka bi min de nazikê maçek ji wan lê bên xweş. Herdu çavên te yî reş ez kirim mist û dilgeş Ka bi min de nazikê maçek ji wan lê bên xweş. Ronahiya van çava were ba min her gava Xwezî bigihin miradê bê bû ku jî zava. Ronahiya van çava were ba min her gava Xwezî bigihin miradê bê bû ku jî zava. Gula vî bajarî te dil dêzî yek carî Qurbana bejn û balê ew qasî tu kubarî.